Heta ku yek were kuştin bi destê cemaetekê jî, yanî komek însan bi hev re yekî bikujin. 20 însan, 100 însan, ehlê welatekî bi hev re bibine sebebê kuştina yekî, ew welat se'eyê were kuştin ji bo wî yekî. Yanî 100 heb însan, bila 1000 heb însan jî bê, 1000 heb însan bi hev re alîkariyê bikin li ser kuştina yek şexsî, yek şexsî bikujin, gava xweyê wî yekî qerarê bidin bi em ê heyfa zilamê xwe hilênin, ew 100 heb, ew 1000 kesê ku tê de şirîkatî kirî û teliya wî di kuştinê de heye, destê wî, behra wî di kuştinê de heye, hemiyê wene kuştin. Erê. Em nabe ya wî 100 hebî, wî 1000 hebî em ê çilo ser xatirê yekî bikujin. Wê werê kuştin. Ma qey xwîna wî hezarî ji wî yekî zehf bi qîmettir a. Rih rih a, nefs nefs a, xwîn xwîn a. Go newlo bê çareserî ji vê kuştinê re nayê kirin. Naxwe ferza di qisa di vê mesela kuştinê de ya divê ku qisas were standin ya divê ku xwînek were dan. Ji ve her dua pê ve tiştekî dî nîne. Û yeke din di serê İslamê de ev hebû. Wexta ku yek ketibane ber mirinê de î nexweş bû ketiye ber mirinê de diviya bû ku wesiyetekê ji xwe re bike. Yanî wî malê xwe li hineka li xweyê xwe li aqrebayê xwe parê bike. Lê piştre Xwedê Teala ayeta mîrasê şiyan her warisekî behra wî bê çiqasa Xwedê Teala behra wî veqetan. Yanî bi hêviya wî kesî ve nehişt. Kutibe aleykum dîsa li ser we ferz bûye gelî bawermenda. Îza hazara ahadekumul mewtu wextê ku mirin bi ser yekî ji we de hat yanî beriya ku wê bimrê in tereke xeyren eger pey xwe re malek û serwetek hiştibê El wesiyetu lil walideyni wel aqrabin. Divê ku ji dêwbavê xwe re û ji aqrebayê xwe re wesiyetekê bideynê bil marûfî bi edalet, bê zulm û bê neheqî, bê û meyl. Heqqen alel muttaqîn. Ev ya heq e li ser ê teqwadar. Yanî ê teqwadar bê heq e li serê ku vê wesiyeta xwe bike. Femen beddelehu ba'de ma semi'ehu Kesê ku wê wesiyetnamê biguherênê piştî ku bihîstiya, zanê ku vaye vî kesê henê li ber mirinê gotiye behra bavê min hilqas, behra birayê min hilqas, behra filankes hilqas ya hilqas û rabê wî tiştî biguherênê kêm bidê yan zêde bidê fe innema ismuhu alellezîne yubeddîlûneh Gunehê wî li ser ê ku diguherênê. Kê xira kiribê pê leyîstibê guneh stû wî de ye. Innallaha semî'un elîm Muheqeq Xwe Teala hemû tiştî dibihîzê û bi hemû tiştî dizanê. Femen xafa min musin cenefen Kesê ku bitirsê ku vaya wesiyet ê ku wesiyetê dike ew ê meylê bike. Wê neheqiyê bike, ew îsmen yan jî wê meyla hineka bike li ser hineka, fe aslaha beynehum û êdî mo sulhê navbera wa de bike, fela îsme aleyh ti guneh li ser nîne. Înnallaha gafûrû rehîm, muheqeq Xwedê Teala î gafûr e, hemû gunha digefirênê û rehîmûn, rehma wî zehf e. Ev ayet serê ewilê Îslamê de bi vî hawayê digot digot hûn wesiyeta xwe hûn binivîsênin malê xwe li dêwbavê xwe li aqrebayê xwe hûn ê bela bikin. Bê meyl û bê ferq û bê neheqî û bê zulm. Lê piştre êdî Xwedê Teala mal bi hêviya wî kesê li ber mirinê ve nehişt. Xwedê Teala her kesê behra mîrasa wî jê re veqetand. Got behra kur hilqasa ya keçê hilqasa ya bav hilqasa ya dê hilqasa ya mêr bimrê behra jina wî hilqasa ya jin bimrê behra mêr hilqasa êdî Xwedê Teala ew veqetandiye. Hiqûqê mîrasê di İslamê de bê Xwedê Teala çi gotiye divê ku ew bê. Mînak yanî got zilamek bimrê kurekî wî û keçeke wî hebin Nîvê malê wî ji du behra yani em ê kine sê behr. Du behr ji kur re ne, behrek jî ji keçê re ne. Rabbê alemê wilo emr û ferman kiriye. Heger jinek bimrê malê wê wê çiqas bigihê mêrê wê? Go ji mêrê wê re zarok hebin, heskê ji wê jinê heskê ji jineke dî bê, ferq nake. Pîreka go bimire, ji mêrê wê re çiqas mal dimênê, heger zarokê mêrê wê hebin, yani zarokê wê pîrekê go hebin, yani pîrek bimire û zarokê wê pîrekê hebin, heskê ji wî zilamî bê, heskê ji zilamekî dî bê. Berê ji xwe re mêrekî dî kiriya. Ev ê hingî çaryeka malê pîrekê ew ê bigihê mêr, bigihê mêrê wî. Lê heger zar wê wê pîrekê nebin, nîvê malê pîrekê ew ê bigihê mêrê wî. Lê ku zilam bimrê, zilamek bimrê, zar wê wî zilamî heger ku hebin û miribê, çêdî zar wê wî ji vê pîrekê bin çi ji pîreke dî bê me netijê de. Ji 81 heştyeka malê zilam wê bigihê jina wî. Lê ku zarwê wî zilamî tune bin û miribê hingî ji çaryek, ji çara yekê malê zilam ew ê bigihê pîreka wî. Xwedê Teala wilo qerar daye. Ew ê wilo bê. Em ji Xwedê çêtir nizanin. Ya kura û ya keça. Du behre kur in yeke keçê ye. Xwedê Teala wilo daye. Em ji Xwedê çêtir nizanin. Piştî ku Rebbê Alemê emr û fermanek kir, divê ku em emr û fermana wî jê re teslîm bibin. Bê semî'na we ata'na. Ya Rebbî me gotina te me bihîst û me jê re îtaat kir. Ê niha qanûnê beşerî çi dikin? Qanûnê layîqliqê û demokrasiyê û qanûnê kufrê ê beşer ku ji xwe re çêdikin ê ziddê qanûna Îslamê. Bi şiklekî dî zidê qanûna Xwedê hiqûqekî mîrasê ji xwe re danîne. Çûne ji Îswîçre, ji Ewropayê qanûnek anîne. Ya va ev isyanî û serîrakirina li ber qanûna Xwedê ye. Bê çawa yek di dewletekê de bê serî li ber qanûna wê dewletê rake, qîma zilamê dewletê nayê, dewlet diçê wî kesî serê wî diperçiqênê, wî ceza dike, dibê çima tu li ber min rabûwa? Muhura teroriyê lê dênê dibê tu teror î, dibê tu çima li ber qanûnê min, li ber anayasa min, li ber beyreqa min, li ber hakim û sewciyê min, li ber mehkema min, esker û polîsê min çima tu serî li ber rakiriya? Serê wî diperçiqênin û dibê tu teror î. Lê eynî wan dewleta bi xwe, ew serok û mezin û rêveberê wan dewleta ew bi xwe li hember qanûna Rebê Alemê radibin û li hember qanûna wî qanûne din çê dikin û ji xwe re dibê ev heqê me ye. Wî ji xwe re heq dibînin. Dibê hakimiyet ji milet re ye. Hakimiyetê ji Xwedê distênin didine destê xwe, didine destê milet, didine destê serok û mezinê xwe. Qîma Xwedê jî nayê. Belê.